destpêka hilweşîna rejîma Be'sê û heta niha ve Sûriyê di qeyran û bê îstiqrariyeke mezin re derbas dibe. Lê tevî van zehmetiyan û li gorî derfetên aborî, îsal gelê li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê cejna Qurbanê bi rê û rismên wê pêşwazî dikin. Niha jî em ê li vê derê atmosfera amadekariyên cejna Qurbanê ku li vê derê têne kirin ji we re parve bikin. Em salê 2025 em cejna qurbanê em li we pîroz dikin. Li ey însanê Kurd û dinya alemê em pîroz dikin. Siba Îda Qurbanê ye rûyê înê û em cejna vî miletî pîroz dikin. Îşte hûn zanin miletî Kurd am dadikevê tişta tiştîkê dikirê, hezretê xwe dikin, hezreta Îda Qurbanê dikin, hezreta mîvanê xwe dikin. Yanî înşallah em ê aqûbet li Efrînê bê, em ê vegerin Efrînê. Her kesê vegerê ser cû orê xwe. Înşala her însanekê bimînê di xêr û xweşê de. Em ê serokê xwe di nav xwe de azad bibînin. Em li tayî Şêx Mesûdê ye wek em zanin Îdê Qurbanê nêzîk bûye û esar miletê me derik dikirin tên mesela esar rind in yani wî bihobînê dolar dotê radibe em milet rolî kar dibin.